Alacağım alacağım. İnsanı da sıcak Ha, insanlar da sıcaktır. Yürekleri sıcaktır, muhabbetleri sıcaktır. Allah razı olsun. Camide senin var mı? Var. Sayın Genel Başkan havale işte Diyekî cotmeyê de yanî teqrîben piştî mehekî piştî pênc hefteyê dî wê meclis vebe. Lê wexta ku meclis vebe yanî ku em bi serê xwe em serî li meclisê bidin em bêjin vayê make qanûn yan jî makezagon yanî ya jî anayasa ji bo guherdina wî yan jî çêkirina anayasayeke nû ne wek qanûnekî ji rêzê ve ku yek partiyekî yan jî yek wekîlekî serî lê bide û guhertinekê wisa çêbe lazim e di komîsyona derbas be. Ême ji bo makezagonê bangewaziya me ev e em dibêjin çi partiyê di nava meclisê de ne heta ew partiyê ku di meclisê de temsîla wan tune kursiyê wan tune jî lazim e li ser maseyekî tev kom bibin werin em bi hev re ka em ê karibin anayasekî çawa çê bikin. Werin em bi hev re li ser vê bixebtin, em bi hev re ser vê kî çi dixwaze em bêjin û metnekî em bi hev re binivîsînin. Gelek pirsên me ê memleket hene, yek ji wan jî pirsa Kurd e. Qenaeta me Di temelê va pirsê me de bi tevahî em karin bêjin axlebê wa di temelê wa de ev anayasa ê cuntayê ê cuntaya eskerî heye ê 12 îlonê heye. Lazim e guhertinek bi tevahî çêbe ne ku em bêjin henek guhertin çend xalê wî çend maddê wî bêhne guhertin em bên bi tevahî anayasayeke nû lazim e ji memleket re. Gelek partî wî dibêjin. Lê her kesekî, her partiyekî xwestinê wa yan jî pêşniyariyê wa dibe ku ji hev cuda bin. Ê lazim e ev cudayî ji ber ku rabin yanî di yek metnekî de em li hev bikin lazim e berî her tiştî partî bi hev re rûnê û metnekî muşterek bê nivîsandin. Pêşniyariyê me ev e, gotinê me ev e. Ev ya Li gor baweriya min mimkun e. Lê ji bo vê lazim e berî her tiştî partiyê ew xetê xwe yê sor di berîka xwe de bihêlin û werin ser masê rûnê. Belê bi du rojan vê dirine do bi sebeb kongreya me çaremîn yê asayî em hatin konserê. Lê Piştî kongre jî di nav milet de hem di nav bajêr hem jî li gunda em bi milet re em bi însanê xwe re em miletê xwe re em rûniştin. Me derdê we pirsî, me guhdariya we kir. Û hem di kongreyê de hem jî li nav Qoserê û nav gundê Qoserê wexta ku em geriyan li ser pirsa Me hinek ji bo meseleyên yan jî talebên milet me fikirê xwe gotin. Di serê her tiştî de hem beriya hilbijartinê hem piştî hilbijartinê gelek cara ji gelek kesa me ev bihîstiye. Gazinê wan ji siyasetê ev e ku ji seçimê heta seçimê tên Li halê însanan dipirsin, însanê siyasetmedar piştî ku seçim derbas dibe kes wan bîr nabe, kes li halê wan napirse. Ê me berî seçimê jî, berî hilbijartinê jî me got, me got eger seçim hebe jî tune be jî înşallah em ê li nav miletê xwe bigerin, em ê derdê wan bipirsin. Çi derdê wan hene, çi talebê wan hene eger di daîra îmkanê de be înşallah em ê li ser bixebitin ji bo çareseriyê em ê emegê bidin. Îro hatina me yê vê derê piştî kongreyê ku em nav miletê digerin wecîbeyek bû ji bo me da ku em ew sozê xwe bi cî bînin piştî hilbijartinê jî ger hilbijartin tune be jî em ê dîsa nav miletê xwe de bin. Em îro wî sozê xwe bi cî tînin. Tiştê ku ji me re hatin gotin gelek lîsta we dirêj e lê em karin bêjin soruna ya sereke Mesela ceyranê ye, mesela elektrîkê ye. Îdda da şê ew cezayê ku astronomîk ji we re dibire yan jî fatureyê ku ji we re tê. Ya duduya. Misir gilgil gelekî li vê derê tê tovkirin. Fiyetê îsal ku wek 6 lîra gotin wê ofîsê bi 6 lîrayê Misir gilgilê bikire ew ya nerazîbûna xwe nîşan didin. Maliyeta Gilgilê îro li vê herêmê ji 6 lîrayê zêdetir e. Ger bi vê şeklî be ew kesê ku gilgil ajotine, gilgil tov kirine wê xisarê bikin, wê zirarê bikin, belkî heqê cîranê dernexe. Dîsa meseleyekî ku bilêv kirin anîne ziman, yek jî ev tiryakî hişbir yanî uyuşturucu. Belkî her kes pê yanî ji ber ku ev êş, ev illet neketiye nav mala wî pê hê neêşiyaye feqet em karin bêjin her diçe di nav milet de bela dibe gencê me li her deverî bi wê illetê ji halê însaniyetê derdikevin lazim e ev jî mijarek sereke bê qebûlkirin û çareseriyek ji vê re jî bê dîtin. Yek jê mekteb vedibin. Hinek gencê me ê ku unîversîte kar kirine wê herin bi cî bibin. Lê axleb li bajarê mezin kiriya xaniya hatiye derecekî wisa belkî hinek însanê ku kar kirine heqê wan heye heq bi dest xistine ku herin unîversîteyê bixwînin belkî ji ber va kiriyê zêde ê ku duruma wan nexence yanî Halê wa ne pir xweş e ji aliyê îqtîsadê ve. Belkî nikaribin hela mektebê bixwînin. Ev ya jî pirsek mezin e. Piştî depremê jimara xaniya kêm bû, gelek însan li xaniya digerin. Belkî tesîrek jî av ye lê îro kiriya xanî hatiye derecekî wisa li bajarên mezin nexasim. Belkî maaşê gelek însan e têra wa kiriya nake. Hinek Gund ji bo xizmetê kêmasî wan hene, hinek rê dixwazin, hinek belkî sağlık ocaxî dixwazin. Me vaye te me nivîsandî me not kiriye înşallah qederê îmkanê îmkana me gihişte çi, qeweta me gihişte çi ji bo çareserkirina va em ê bixebtin inşallah. Allah bizi yardımsız bırakmasın. Allah sizleri muhafaza etsin. Kılıcı razı olsun. Sağ olun.